Dema xwarin tev qut bû, li welatê dewara gur û rovî civiyan bi mezinê kerara. Şahê vê daristanê, ey serkêşê cîhanê, hevsarê te ji zêr e, firnik bo pesindanê. Axur vaye vala ye, di binî azan da ye, tu îro birçî maye, ne rêsî ye ne ka ye. Em hatine bipirsin, bi Xwedê em ditirsin. Ev salê herî giran ji gunehê em dikin. Kerê hovî sermezin guhê dirêj pêl kirin, bifirfir û bizirzir pesnê xwe bawer kirin. Ey birayê kevnare, dilê min pir hejar e. Ji gunehê min kirî narazim ta êvare. Rokê roja havînê, barê min ji kulînê deh olçek genimê hişk danîbûn ser birînê. Bê xwarin û birçî bûm, ji nêza ez bawî bûm. Ber wê pişta xwe yî kurmî. Bê qeram û tawî bûm. Min baqek bêyî xwedî, geyayê pir cemidî, avête alçûma xwe li ser riya wî gundî. Dema galgal his kirin, di cih de xwe hişk kirin. Gur û roviyê birçî diranê xwe tûj kirin. Ey kerê xwedî nenas, te kirin hefqas finas, em ê te bikin paşîv, eyarê te kin kiras. Xwe çend kirin kerê aş. Qet qet kirin ûr û laş. Li xwe ew belav kirin ev dawiya kesê şaş.